Belê temaşevanê me hêja hevalek ev mesefa aniye bi mesefê jî xwe diçerixîne. Min got ez jî xwe bi mesefê biçerixînim. Nizanim çawa malbata wî em bibêjin diya wî çawa destûr dayê me ji hevalekî got got xanima min ji bo ku tişik pê neyê neşkê got destûr nedayê û nedayê min. Lê viya ez bawer im wî jî dizîtî yê ya na diyayê wan e qêmî jî veya nake. Ez hebkî piçkî ji jor diherim. Xorto, hûn xwe bi çawa diçerxînin? He? Ka alava we çi ye? Kürtçe anlamıyorum valla. Kürtçe anlamıyorum valla. Kürtçe anlamıyorum. Ana te jê bibêje. Ava he, van min kumek dît. Ev kumek heye lo. Ev ya kê? Hema wişte bileşte re bê. Min got ez ê xwe biçerixînim. Maşalê. Maşalê. Çi ye? Vê ya te ye? Wele. Ê min jî xortekîstan. Te vê ji ku anî? Te vê ji ku anî? He? Hela ka wer wer. Hela wer ser bijî. Te ji man anî, te ji diya xwe re got ya te bi dizî anî? Na, diya min re got. Wele? Wele. Negot nevê? Na. Wele ez dêm te negotiye. Got. Tu ji ku hat? He? Tu ji ku hat? Ez Urfa hat, Helîliye. Tu ji ku? Helîliye. Tu ji Helîliye, Ruhayê hatiye? Erê. Tu kê hatine? Ez diya xwe apê xwe. Ew jî bi te re niyanî. Baş min got qey bi tena xwe hatiye ji hêla Qereçdaxê hatiye û navê çî ji diya xwe re negotiye. Kafeya ez ê biçerixim ne? Wela bi Xwedê ez baş niha diçerixim. Destê min bişkê. Ev çi nifira li min dike law? He? Daweta li min çi? Ha bera destê wiya bişkê wiya bişkê. Min got vaz hatim. Maşalê ez bisekinim. Ha vaz xwe berdidêm. Yek, du du, sisê. Muxanaveta, muxanaveta ez diçûm û diçûm ya. Ez nav dimam Xwedê. Mala ta ba. Belê wadî çaha serê min. Bi Xwedê kêfayê xweş bû. Lê vê tawiyê vê taliyê ez tirsiyam. Bis bela dîsê wan ez dîsê xwe biçerixînim ya xweş bû ya. Aha birsênî bir ya. Munê bêjin ev çi avê destê de deyî. Di vê berfê de di vê sermê de merê avê we dixwe. Me temaşevanê me hêja hingî em kaşil dikişin bîna min diçike ha ji ber vî hawî. Ez tirsiyam jî ser tirsê merê firek ava xwe baş e. Ah, belê. Wala ez waya jî siwar bama baş biya. Xorte tu waya nadim em xwe biçerixînin ya. Ev jî neyê te yî. Ey lawik goyê min bû.